Belê guhdarê me nûçeya me yekemîn dibêje jinek Libnanî li kenîsê mêrdik yan jî zewice lê ew nas dike ku zilamê wê ya misilman. CBS ya News ya Libnanî dibêje di raporekê derxist bernameya Hekî Calis dibêje jinek Libnanî rapor ser wê ya çêkirbûn û anîbûn wê programî dibêje gog milkenîsê mêr kir wek ey keçike kifile dibêje min nizanîbû pê misilman û yan jî neda xuyanî kirin piştî godawe xas piştî çend rojekê nas dike govayê misilman e jêr dibêje vay tu wilo wilo ez nema dixwazim jiyana xwe bi te re berdewam bikim Ez dixwazim li vê dekê bisekinim ew dibêje na ez misilman im zê li gorî dînê olê misilmana herim ez karim çar hebê dijî bînim û ez ji dev te bernadim ya tê wilo bimîne ya tê razî bim. Belê seyran ew jinik nizanîbûn û ew ya misilman e. Bes çawa nizanîbû yanî? Temam me newa pêr çû gote got kenîsê û zewicîn û yanî çi çi acizî li cem zilam bi xwe hebû. Jinik wî ya dihedidîn dibê tê ji dev ji min berde. Ez nema bi te re jiyana xwe berdewam ji ber tu misilman û ez filim ez vî tiştî qayil nabim. Nedava di dua dibêje emeliyeke herî mezin di çandina rû de ye ji zilamekî yê îtfaiyê re çêkirin. Belê seyran em karin bê emeliyat tecmîl ji rûyê wî re ne wilo ye. Bilkamil rû giştik jî neda li nexweşxaneya Redbook ya New Yorkê dibêje zilamek bi navê Patrick Hardison ew ya 41 salî ye. Di ew jî di îtfaiyê di kar dikir dibê sala 2001 de agirek gelekî mezin çêbû. Ew pêv çû ku alîkariyê bike lê ew rûyê xwe gişî û bê dixestir dişewite, melamihê wî ya namînin. Di nexweşxaneyê de li gorî navenda a pizîşkî dibêje wek raporekê jî derxistin, dibêje me gelek perçe ji rûyê wî ya guhertin, yek ji wana bêvil bû, guh bû, dibêjin çena wî ya her wiha dêmê wî ya yan jî gulmişkê wî ya dibêjin. Di ev emeliya hanê 26 saeta domandiye û serkeftî bû bi dawî. Neda li gorî ku Profesor Edward Rodriguez ew tekez dike diekidîne ku ev emeliya hanê gelekî nacih bû wek dibê meayîrên nû danîn ji çandina rû ji ber hejmarê NCC yan jî rehê ku neqilandibûn wecî wî ya û pev girêdabûn jî emelî çêkiribûn naskiribûn tewafq di ortawa çêdibe dû de ev çîkaya emeliyaya berdewam kirine. Nûçeya dawî ne nûçe neda wekî agahiyan ji ser adat û teqalîdê xwarinê ser li seranserî cîhanê. Neda wextê me ro qala xwarinê û yabanê dike du tiştên bîra tiştek tên bîra me ew darkê xwarinê tişkî navdar li wê dekê ew darkê xwarinê Dibêje wextê xwarin li ber te bi tu çû wê de çênabi jî tu van adeta bişkîne ê wan cem wa çênabi. Ê me cem me biçikê em dihemilînin em. Bes li wê dekê xwarin li ber te bi çênabi tu darkê xwe piştî te xwar tu di nav dibêl tu gepa te devê te di nav dibihêl ev tişkî gelkî xelet û qebûl nakin jî vî tiştî te xelas kir tê deyne ser hefa masê yan jî tawlê. Seyran giş li alî kî û ez dixwazim zanibim bê ew çawa birincê yan jî girarê tiştê wilo dixwin bi darka. Neda ji xwe dawiya vê nûçeya hanê a li ser yabanê dibêje wextê got tu birincê bixwe ji xwe çênabe tu di nav dibihêlê za çawa birincê bi guhan darka dixwin za bi zorê bi kevçî dixwin. Neda li hindê dibêje li gelek ciya li cem me jî di çêna merov destê çepê xwe dibêne tişkî gelkî baş e. Li wê dekê cate û gelkî ji dan dine ev adeta hanê dibê çêna bi tu bi destê çepê nihaiyen bixwe. Dibêjin ne paqij ew destaya zamûlo dibêjin delîlek ser edem tehara wek dibêjin û ew destaya wextê ser masê tu dixwe çêna bi tu deyn ser tawlê jî. Divê destê te çepê ne li ser bi û bilekis ji wek ê gog destê wana cakê gog rast bin çêna bin destê ê gog çep dixwe çêna bi destê rastê li ser tawlê bihêlin. Seyran ê min çep im baş ez ne li wan dera. Çêna bi destê rastê deyn ser tawlê alê dikayê tişte wan aciz nek. Li Kûrya neda ser rêzgirtina mezina yan jî îhtîrama wana dibêje çi kesekî gok ji te meztir be gok qedehek yan jî tiştek da te divê te bi her du desta ji destî wî ya bigir çênabe bi destekî tenê dibêje bi xuyanî kirin gotine me kesekî muhterem e yan te îhtîrama vî muqabilî xwe nagire çênabe te bi destekî tenê jê bigire wek dîmenekê li cem wana mekanetekê didin wî kesî yan jî cihekî bilind. Neda li Îtalya dibêje bi taybet ser cappuccinoyê dibêje çêna bi di wextekî miteexir yan jî piştî nîvro dibêje çêna bi wê meşrûbê vexwe cappuccino dibêje ser tenduristiya mirovan ji bo ya ne baş e piştî di xwarinê bixwe çêna bi piştî wê ya cappuccino vexwe tu li kîjan meqayê binere piştî sisiyê nîro çêna bi cappuccino li wê dekê hebe. Seyran ê miznarim İtalya ji ber ez gelkî hij cappuccino dikim bixwazim kengî bimê vexwin. Neda li Çîlî dibêje divê timî şewka te û kêra te li pêşiya te bin dema xwarinê di çi xwarina hebe birinc bi zalata bi çi xwarina girar bi Girar belkî lê didin. Neda dibê eksî go gelek bajarê Emerîkî dibêje li başûrê Emerîka û li Emerîka a li wista dibêjin çêna bi xwarin bê şewk û kêr bê xwarin. Li cem me jî neda û li aliyê Xelîc jî bêtir ev adeta a qehwa te'l yan jî ji binê nav ereba dibêhtir. Bêhtir dibêje kesê bê mêvan li cem te tu çiqasî qehwê bidê weya nabê wê bide te çiqasî tu nebê bes çawa tê bê bes divê qedeha xwe yan jî fincana xwe ji warûlo bihejîne wê çaxê yanî bes ez nema karim vexwim min gelek vexwar. Li Berazîl guhdarê me dibêjin ev qaîme yan jî mîn û lêsta dibêjin li pêşiya wana datînin li met'ama li xwaringeha dibêje ti carî xwarinê bi ti zimanî danaynin dibê rimûza jê re datînin çi xwarina hebe remzê wê xwarinê û di girover li pêşiya wê ya henî yek kesk yek sor e te xwest tu vê xwarinê bixwe tê îşaretê li ber a kesk xwe û te nexwest jî ji xwe tişê xwe ji tişkî nayne lê gelekî baş neda gogirmûz danîn ji ber gelek kes hene li xwe teyir navê wan xwarina nizanin yan belkî şiklê wê ya tenê nas Seyran bikun rûmûza datînin û sûretê ekîd sûretê xwarinê jî Ew nefs ez bêjim remz bikun sûretê xwarinê. Baş tamam. Li Sînê ne de bi taybet li Hong Kong dibêjin te masî xwarin, te masiyê te li pêşiya te yî te alîk jê xwar çêna bi tu biqulê bi aliyê din. Wek dibê falik ne baş e. Dibêjin berê ê gemiyo çîkê wana hebûn sefîne wana dibêjin li masî ne diqulaptin û li got anîn rasen ji ber ji wa werê wê sefîna wan jî bê qulipandin. Îca li vê dekê jî tebiqandin bi kar anîn dibêjin te masî xwar çêna bi tu biqulê bi îca ka wê çilo bixwin aliyê din ne de. Seyran ez dibê ji ser xwarina wan netirs wê ekîd fenin çêkiribin ge her duariya bixwin. Belê guhdarê me koşeya me nûçeyên ji cîhanê yan jî bûyerên ji cîhanê bi dawî bûn bi hêvî ne got bi dilê we bûn.